Silav roj başı var başı vanno hevidarım herkes başı. İro roja mına heri xoşe. Heviyen me hene daxwazên me yek bi yek têne cî ez bawer dikim wêdî xewnê me jî dibin rastî. Ji Rojavayê Kurdistanê agahiyên çawa hene hem Kurdan di nava xwe de lihevkirine di mesela avakirina pergaleke siyasî de di nava xwe de lihevkirine gotina federasyonê pir rehetî dikarin bikar bînin. Tabii ya mühim hûnê bibêjin naveroka wî ye. Ka nava Kurdan de azadiya fikr û reman, azadiya xwe îfadekirinê wê çi qasî hebe ew mühim e. Ka nava Kurdan de merû çi qas dikare xwe bi rêk û pêk bike. Ka muxalîfê me çi qat dikarin dengê xwe derbixin ev mühim e. Yani ji ber vê yekê yani tu sîstemekî pergalekî ava bikî navê wî çi qas tê de demokrasî hebe jî, federasyon hebe jî, her tişt hebe jî ya mühim cewherî wî ye ya mühim pêkanîna wî ye. Ji ber vê yekê ev ez xwe giringî didim cewherê wî, naveroka wî. Ew yek ya du jî li Sûriyê di van deman de dengên cuda derdikevin. Mîna ku Colanî demborî be li ser hikûmdariyê. Heteşe Colanî wê biçin. Mesela Amerîka, Fransa, İsraîl pir nealîgirin ku Colanî li ser desthilatdariyê be li Sûriyê. Ne tenê ew jî, welatên cuda jî hene. Ez bawer dikim welatê bi tenê ku pir dixwaze Colanî û hevalê xwe li ser desthilatdariyê bin dewleta Tirkiyeyê ye. Niha ême Kurdan me her çend di nava xwe de lihev kiribe jî di mesela federasyonê yan jî pergalekê din de sibê du sibê Colanî heteşe eger rewa neyne dîtin li ser desthilatdariya Sûriyê rewş hemî diguhere, serûbin dibe. Wê demê mesela federasyonê jî li welê namîne. Divê em sîstemekî din bifikirin. Dibe ku Kurdistan çê bibe. Dibe ku Kurdistanekî serbixwe ava bibe. Dengê wisa derdkevin ji qeda navnetê wî. Ev sedî sed carinan her tişt ne di destê Kurdan de ye. Girêdayî konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn e jî. Girêdayî pir tiştan e jî. Niha rêzekê nûçe hene heva min ji we re amadekirine ji wana ji we re bixwînim. Başê navberê de em ji xwe re fikrê xwe hêdî hêdî bibêjin. Tevî ez peyamê we jî dibînim hûn jî tiştê ku pirsekî hebe hema pirsê xwe ji min bipirsin ez bi kêfxweşî bersiv didim. Pêvajoya lihevkirinê ya li Tirkiyê yani dewleta Tirkiye bi Kurdan re lihev dike bi Rêzdar Abdullah Öcalan re bi taybetî li ser navê wî heyeta İmraliyê çû Tayyip Erdogan dît. Ev hevdîtin çi qas serkeftiye em nizanin ama Dewlet Bahçeli piştgirî daye vê hevdîtinê yani spas dike ji Tayyip Erdogan re ji ber ku pêşwaziya heyeta İmraliyê kiriye. Ama em dibîsin ku Tayyip Erdogan nexwestiye Ahmed Türk kesayetiyekî girîng ê milletê Kurd e nexwestiye pêşwazî bike. Mesela vaya ne baş e. Yek ji wan îşaret hene ku sî dixe ser pêvajoyê. Tayyip Erdogan. Tu kî yani? Tu kî yani? Ahmed Türk pêşwazîkî nakî. Yani Ahmed Türk bi te îtîbar qezenç dike yani. İtîbara Tayyip Erdogan nake pênc qureş li beriyê Ahmed Türk. Yani ji bo me wisa ye, çavê me de wisa ye. Ji ber vê yekê yani em nikarin wekî milletê Kurd kesayetiyê xwe bêrûmet bikin. Tayyip Erdogan Ahmed Türk eger pêşwazî nekiribe nexwestiye cehnima wî kiriye. Qet ne mesele ye. Ya tenê em ji samîmiyeta wî dikevin şüpheyê. Divê herkes jî hedê xwe zanibe madem pêvajoyekê heye di dome di vê pêvajoyê de herkes mecbûr e zimanê xwe sererast bike. Tirkiyeyekî bê teror em jî dixwazin qesda me terora dewletê ye. Kurdan teror pêk neaniye. Em Kurdistanekê bê teror dixwazin. Erê em tiştekî din jî dixwazin. Sûçên komkujiyê ku li Kurdistanê hatine kirin em dixwazin yek bi yek werin lêkolînkirin eşkerekirin. Em dixwazin sûcdar werin cezakirin. Erê. Erê. Normal e ne wisa? Normal e. Ha, dema wî niha ye? Dema wî mirû dikare. Çawa ku milletê me, hevalên me, dostên me bi dehan salan emrê xwe, cîwaniya xwe di zîndanê dewleta Tirkiyê de derbas dikin. Yani
Ez bawer dikim tiştekî qasî bi vê viyekî normal tune ku Kurdekî jî bixwaze ku êrişkarên Tirk, kujerên Tirk, kujerên dewleta Tirkiyê ê ku komkujî pêk anîne li Kurdistanê ew jî çend salê xwe di hebsa de derbas kirin. Me negotiye em biçin qira wan bînin. Tiştekî wisa tune ye. Ama qet nebe cezayê xwe bikişînin. Yani ve daxwazên maqûl in, daxwazên normal in. Yani wekhevî çêbe di her meselê de. Di edaletê de wekhevî, di mafan de wekhevî, mafê netewî de wekhevî. Hevan no. Yani ez ji evê hêrs bûm. Yani kesayetiyekî Kurd çawa pêşwazî nake, çawa piçûk dixîne, çawa ret dike. Yani tiştê wisa dibe em tavîz nedin, em nikarin tavîz bidin yani. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio bi telefonê bi hev re axivîn, her du aliyan teqezî li ser xurtkirina tekilî peywendiyên di navbera Amerîka û Herêma Kurdistanê de kirin. Naveroka hevdîtinê pir zêde nehate eşkerekirin çi heye ev e. Wekî din Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî li Antalyayê got pêvajoyê aştiyê îmkaneke derfeteke divê ji dest neyê berdan. Nêçîrvan Barzanî û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îro di çarçoveya Foruma Dîplomasî Antalya'da li hev civiyan di civînê de behsa pêvajoya çareseriyê kirin, behsa peywendiyên dualî yên Tirkiye û Kurdistanê kirin. Pêvajoyê aştiyê dibêjin derfetekî giring e, divê tu car ji dest neyê berdan vaya gotinên Nêçîrvan Barzanî ye, balkêş e. Nêçîrvan Barzanî bi vexwendinekê fermî ji bo beşdariya çaremîn Foruma Dîplomasî Antalyayê gihîşt Tirkiye. Digel pesindana rola Tayyip Erdogan divê pêvajoyê de ev mesele yani ev diyaloga dewleta Tirkiye ya bi Rêzdar Abdullah Öcalan re wekî pêvajoyeke dîrokî wesifand. Teqezî kir ku Herêma Kurdistanê ji bo serkeftina pêvajoyê amade ye her hevkariyê bike. Yani Herêma Kurdistanê ji berî ve piştgiriyekî tam dide vê pêvajoyê ew baş e. Pêvajoyê aştî derfeteke divê hemû kes bi ciddî tev bigerin, ciddî werbigirin vê meselê. Nabe bi toaway ev derfet ji dest were berdan. Pêwîst e Partiya Karkerê Kurdistanê jî banga bi Rêza Abdullah Öcalan pêşwazî bike bi temamî pabendî pê bike. Yani di pratikê de pêk bîne. Hemî agahiyên ku Nêçîrvan Barzanî di derbarê vê civîna li Antalya'da de parve kiriye hûn dikarin li ser hesabê wî X'ê Twitterê jî bibînin. Wekî din Dewlet Bahçelî, serokê MHP nexweş e li ku derê sax e mirî em nizanin, heqeten em jî nizanin, dibêje hevdîtina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û heyeta Dem Partiyê gelekî hêja ye. Bahçelî eşkere kir, daxuyaniyên Dem Partiyê hêviyên Tirkiyeya bêteror gelekî xurt kirine. Dewlet Bahçelî da zanîne û bi êrenî li vê pêvajoyê dinêrin, amadene piştgiriyekê tam bidin her gavên ku di xizmeta dewleta Tirkiyê de ye. Erê em jî dixwazin piştgirî bidin her gavên di xizmeta Kurdistanê de ye. Diyalog ji bo çareseriyê rêyekê giring e. Divê hemû alî vê dersfetê bi awayekî baş bikarbînin ji bo xurtkirina aştî û aramiya li welêt. Günaydin. Gotinê ku Dewlet Bahçelî bi kartîne yên êrînî Kurd 1777 salim bikartînin. Nû şiyarbûne, nû teker keşifkirine ji wan re tiştê maqûl dibêjin. Ême me got diyalog heta em ji xwe çûn. Hevdîtina ku dibêje Serokkomarê hêja ji bo Tayyip Erdogan dibêje. Ku direwî hêjaya nizanim doh di koşka Serokkomariyê de şandeye Dem Partiyê re kiribû hem ji aliyê naverokê ve hem ji aliyê pêşveçûnê ve hem ji aliyê îfadeya sembolîk ve hêjayê pesendayînê ye. Xwediyê mijarê Dewleta Komara Tirkiyeyê dibêje Bahçelî. Banga îmraliyê ya 27 Sibatê divê bersiv bibîne. Muameleyeke baş ya Serokkomarê me hêja li beramberî daxuyaniyên hevgirtî, li beramberî gavên rasteqînên Dem Partiyê, hêviyên Tirkiyeya bêteror gelekî xurt kirine. Yani xuya ye Dewlet Bahçelî kêfxweş e ku Tayyip Erdogan daxilê nava meselê bîye. Hûn zanin heta niha mesele ji aliyê Dewlet Bahçelî ve dihat birêvebirin. Tayyip Erdogan heta niha tevlî nebibû. Cara yekem e bawekî fîzîkî, pratik tevlî vê pêvajoyê dibe. Yani ev jî nîşan dide ku êdî mesele gavekî din ciddî bû. Erê.
Ama divê em ji bîr nekin ku Rêzdar Abdullah Öcalan ji birazî xwe Ömer Öcalan re gotiye tu garantiya pêvajoyê tune ye. Garantiya ewlekariya we a jiyanî jî tune ye ji hevalê xwe re gotiye. Yani hûn eger kongrê pêk bînin divê hûn ewlekariya xwe bi xwe bigirin. Divê hûn xwedî li xwe derkevin, miqate bibin. Ew dewletek ku Eşref Bitlis kuştibe, Özal kuştibe di demên pêvajoyên cuda de. Dikare we jî bikuje, dikare îmha bike. Yani Rêzdar Abdullah Öcalan raqîbê xwe dewleta Tirkiye muxatabê xwe baş nas dike. Ji ber vê yekê divê xwe bernedin. Xwe bernedin, baldar bin. We got erê? Pirsê we hebin? Ha, Arîn, di nava hefta pêşiya me de dibe ku Rêzdar Abdullah Öcalan serbest were berdan. Yani di serbest were berdan çi waye? Bi temamî na. Ama ji bo serbestiya wî li meclîsê hin qanûnên nû têne çêkirin di nava hefta pêşiya me de. İşaretî wî hene, Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe têne berdan. Bingeheke hukukî tê amadekirin bi dengdana hemî partiyên siyasî li meclîsê. Pêşketin wê çêbin. Yani ne derenge? Pêşketin wê çêbin. Ji xwe bi mehan berê me îşaretê hin tişta girtibû me gotibû. Herên YouTubeê me berê bibîn me gotibû Öcalan tê Amedê. Bana hemî me hin tişt bihîstibûn yani. Ama gav bi gav pêş dikeve pêvajo yani. Pêvajo pêş dikeve. We got erê heta vê derê yani çima em kêfxweşin, çima hêviya me heye yek Afrîn azad dibe. Ewlekariya Afrînê, asayişa Afrînê dikeve destê Kurdan. Kurd vedigerin ser mal û milkê xwe, zeviyê xwe, bostanê xwe. Milletê qedîm ê Efrînê wê dîsa vegere mala xwe li wê derê ve. Ez dibêjim demografya Efrînê pir neguherî. Herçend dewleta Tirkiye xwest wê derê erebîze bike, Türkîze bike ama pêk nehat. Çê nebû. Çima ez dibêjim ev însanên ku Efrîn kirin hedef û biryara êrişa ser Efrînê dan werin mehkemê kirin ji ber vê yekê. Kum ku jî pêk anîn. Yani biqasî 2000, 3000, 4000 însan nizanim yani tam hejmarayê destê me de tiştekî şaş nebêjim. İnsana jiyana xwe ji dest dan. Mağduriyetekî pir ecayîb çêbû. Ev 7 salin milletê me koçber bûye. Perîşan bûn li Şehbayê di wan kampan da. Ê ku piçûk hatin xistin, ê ku bi rûmeta wan hate lîstin. Çi dibe ew qasa sûç? Tayyip Erdogan te çima êrişê ser Efrînê kir? Piştî 8 salan çi bû yani? Çi guherî îro dîsa milletê me vedigere Efrînê ser mal û milkê xwe? Qet vicdana van însana tune ye. İnsanên bêexlaqin ya. Ya tamam ya pêvajoyê em dengê xwe nekin temam ama vana însanê qatilin ya. Qatil sürüsüne vana ya. Ya Efrîn serê kaniya û kimyasal awêtin ser wî zarokê ser wan dijin û yani ji bîra me naçe însan a qisa koçber bûn merû çawa bikaribe ji nedîtê vê were merû çawa dikare xwe kor bike nebîne ya. Yani nikarin merû nikare ya. Merû hestiyar dibe arkadaş ya. Heqeten ya. Temam, temam me fehm kir pêvajoyê temam. Divê hevalê bediran tu ji vê pêvajoyê ya li Tirkiye bawerî ya baweriya min sedî sed baştî heye. Baweriya min bi rêveberê dewleta Tirkiye tune ye heval min. Ev însanên mêrkujin firsendekê dibînin pêvajoyê xirab dikin ama baweriya min bi fealiyetê aştî heye. Ez însanekî antîmîlîtarîst im ji destpêkê ve. Baweriya min bi şer tune ye, bi kuştinê tune ye. Baweriya min bi levhatinê, bi diyalogê, bi aştiyê, bi xweşiyê, bi heyetekî hunerî heye. Baweriya min bi estêtîkê heye, bi zanyarî heye, bi îlim heye. Bi rê û rêbazên demokratîk heye baweriya min. Baweriya min bi eskeriyê û bi şiddetê, bi kuştinê tune ye. Bi kuştinê tu tiştekî safî nakî. Ji ber vê yekê baweriya min pêvajoyê heye. Pêvajo tişek meqbûl e. Tiştek ku Rêzdar Öcalan di nav de ye, hereketekî pir însanî, hereketekî pir hêja ye. Ez qîmetê didim ê. Ez vê ji dil dibêjim. Yani tu derdê min e ku ez vê pêvajoyê mizdim tune ye. Ez vê ji dil dibêjim. Ji ber ku ez bi pêvajoyê re me. Ê min wextê meselekî siyasî de ez nelgel bim ez vekirî dibêjim. Ha bi min av germ yan jî sar nabe ama
قد نبه از فکر خواه وکری دبیجم. من باوری با آزادی خواه ایفاده کرنه آنیه. جبو خواه ایفاده بکم هر تشتی تکارم بیجم. خواه ایفاده کرن نسوچه. ها zarar nadim pêvajoyê tabii. Ama dîsa jî fikrê xwe dibêjim. Yek ji esasên demokrasiyê azadiya xwe îfadekirinê ye heval min. Tavîzan nedin. Hûn werin girtin jî tavîz nedin. Hûn piçûk werin xistin jî tavîzan nedin. Xwe îfadekirin prensîba esasî ya mirovahiyê ye. Mirov xwe îfade neke. Kî ya pêşî li min digre ya? Ça pêşî li min digre xwe wisa îfade bike. Ya tu çima biryar didî ez wisa xwe îfade bikim wisa xwe îfade nekim yani. Ya tu çima biryar didî. Ma eger em hatibin heta derekî eger me pêncî salê xwe temam kiribin, me qismekî mekteb jî xwendibe, me çehev pirtûk jî xwendibin, demek fikrekî me heye em xwe îfade dikin yani. Bêlem ji xwe xwe îfade bikin ya. Ma li hember van girtin û qedexeyan nebû ku însanê me çûn serî çiyê û perîşan bûn û ev 40 sala şer û pevçûn daya qirikê û xwîn dirije. Me hemî ji bo çi bû? Hemî ji bo azadiya xwe îfadekirinê bû. Binêrin ez azadiya fikr û raman nabêjim. Azadiya fikr û raman tiştekî ye, azadiya xwe îfadekirinê tiştekî ye. Mesela aniha em ser Rêzdar Abdullah Öcalan bifikirin, aniha azadiya wî a fikr û raman heye. Çünkü tu însanekî nikare pêşî li ramana wî bigire, li fikrê wî bigire. Tamam mı? Heta da wî bê sînor dikare bifikire. Ama azadiya wî ya xwe îfadekirinê tune ye. Nikare tam li gorî dilê xwe xwe îfade bike. Astengî hene li pêşiya wî. Firqê ev e. Îja Devlet Bahçelî em li wê derê mabûne. Welhasıl pesnê pêvajoyê dide, dibêje baş e, filan, tiştê xweş in. Foruma Dîplomasiyê ya Antalyayê me gotibû dest pê kiriye, Nêçîrvan Barzanî li wê derê ye. Ew wî meşwera bas kiribû? Erê, me got çûye wê derê bas kiriye, rast e, baş e. Foruma Antalyayê aniha Nêçîrvan Barzanî li ser navê Kurdistanê li wê derê ye. Yani ev forum çawa ye 4000 mêvanên biyanî û navxweyî hene. 20 serok û serokwezîr hene, 5 wezîrê karê derve hene. Heftê wezîrên denê yên welata hene. 6 nûnerên peyambilind ya rêxistinên navdewletî hene hatine tevlî forumê bûne. Nêçîrvan Barzanî jî bi qasî dest swîtê wê yek bi yek bar însanlara hevdîtin pêk bine ji bo menfaetê Kurdistanê. Niha Kurdistan dibe federe me gotibû ama eger desthilatariya îro ya Şamê heteşe eger hilweşe yani pir alternatîf namîne. Yani ji were dîgirek bibêjim hêzên navnetî wî çavê wan li rêveberiya Xweser e. Yani rêveberiya Xweser pir tê ecebandin. Hem pergala ku hatiye sazkirin bi rêve diçe û hem jî qesede û rêveberên Rojavayê Kurdistanê jin û mêr hemî di qada navnetî wî de xwedî îtîbarekî pir bilind in. Pir xweş pesnê wan tê dayîn, pir xweş behsa wan tê kirin û heqeten jî xwe îspat kirine. Mesela bifikirin çi qas maqûl însanî tevdigerin. Dewleta Tirkiye ew qas êriş kir bi destê çeteyên xwe. Ew qasa provokasyon pêkanîn. Ew qasa gef xwar li Rojavayê Kurdistanê, gotinê xirab gotin. Hevalên me ê rêveberên Rojavayê Kurdistanê tim maqûlî, devkenî bersivdan, tim banga aştiyê kirin, tim banga diyalogê kirin. Ev e maqûlî. Ev ji tirsê ye? Na. Kes natirse. Mesele ne tirse. Îja ev enekesê pêye de di nava xwe de gîştine wê qenaetê ku eger tabî pergala îro ya Sûriyê bi vî şiklî bimîne, Rojavayê Kurdistanê jî dibe federatîv. Ev li aliyekê ama ez dibêjim pir tişt wê were guherandin. Şêx Mûs Ehmed berpirsê yani ji Wezareta Koçberiyê ya Rojavayê Kurdistanê ye Mûsa bêjin. Şertê vegera koçberan derketina dawîrkeran e dibêje.
me basa Afrînê kiribû yê rojê me gotu bu Afrîn azad dibe lêbelê ji bo vegera koçberan şert û merc lazim e pêk were. Ahmed destnîşan kir Şêx Musa Ehmed zemanekî bû mîvanê min jî di YouTube'ê de me sohbet kiribû li ser koçberan îşaretê vê yekê dabû. Anî ziman ku şertê vegera ewlê ya li Efrîn û Şehbayê derketina çeteyan e ji wan hereman û garantîkirina jîngehekî ewlê ye rast e. Şêx Musa Ehmed pêşniyaz kir ji bo şopandina vegera koçberan jî komîteyekê siyalî were ava kirin. Dibêje Komîseriya Karûbarên Koçberan yan netewek bî li kulînekê li ser koçberên Efrîn Şehba Tebqa û Reqayê kirine. Daxwaza wan yan ji bo vegerê ew ê binirxîne. Her wiha diyar kir ku şertê rêvebiriyê ji bo vegerekî ewle çi ye? Divê beriya her tiştî çete ji herêmê derkevin. Çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye. Ehmed hêvî kir ku hevdîtina di navbera Qesedê û desthilata Şamê de berdewam bike. Her wiha bang li rêxistinên navdewletî yên mafê mirova kir ku zextê li aliyan bikin ê ku bûne sedema koçberan bila ji herêmê derkevin. Ehmed îşaret pê kir hêşmara koçberên ku ji kantona Efrîn Şehba yên li Reqa Tebqa Cizrê derdora 20,000 kes in. Parastina sivîlan a Xezayê da zanîn ew jî mesela koçberan li Xezayê li Xezayê dîsa İsraîlê êriş kir. İnsan koçber bûne, însan rezîl û riswa bûne li wê derê li Xan Yûnusê. Mesela Efrîn û Şehbayê wisa hevano serê kaniyê jî di nav de ye. Pergala siyasî ya li Efrînê dibe weke ya li Helebê. Yani rêveberiya polîs asayîş dikeve destê Kurdan. Hêzên eskerî YPG YPJ li wê derê namîne. Vê gavê bi vî şeklî ye. We got erê. Parastina sivîl ya Xezayê da zanîn ku hêzên İsraîlê berbanga îro êrişekî hewayî li bajarê Xan Yûnusê li başûrê Xezayê pêkanîne. Di encama êrişê de 10 kes ji eynî malbatî hatine kuştin, hed jê zarok in. İsraîlê ji neşteciyên Bakurê Xezayê xwest ku herêmê vala bikin. Di vê naberê de dewleta Tirkiye jî li ser devê Tayyip Erdogan gef li İsraîlê xwar, mesajekî pir sert dijwar şand ji İsraîlê re dibêje ew dewletên ku dixwazin êş bidin kişandin li milletên Sûriyê divê bizanibin ku ew ê berdelên pir giran bidin. Ev e. Yani ev tehdit piştî çi tê? Piştî ku İsraîlê hemî baregehên ku dewleta Tirkiye plan kiribû li wan deran bicih bibe baregehên eskerî. Piştî ku İsraîl ew der hemî bombe kir, ser û bin kir, rê neda ku dewleta Tirkiye were li Sûriyê bicih bibe. Ev gefên Tayyip Erdogan ketin devreye. Tayyip Erdogan nikare di pratikê de gav bavêje. Nikare. Nemimkün e. Yani dewletekî mezin e, jaliyê jeografîk ve, jaliyê nüfusê ve, jaliyê eskerî ve jî tenê ji Kurdan re heye. Yani ew qas kêrfersendin. Ew qas însanên adî ne, tenê ji Kurdan re hene. Çiya û baniyê Kurdan hemî ser û bin kirin. An hewl biçin başûrê Kurdistanê sewqiyetekî mezin ya eskerî li darxistine. Yani ew qas adî ne, gotina adî li başûrê Kurdistanê weke normal tê bikaranîn. Ama li Bakurê Kurdistanê gotina adî yani çi ye? Ya mirovên piçûk, mirovên xirab, adî yani sexte yani çawa bêjim gotina adî li Rojava cuda ye li Bakur cuda ye ji wî dibêjim. Îja ev însanên ku Tirkiye bi rêva dibin dizanin ku Partiya Karkerên Kurdistanê ew zarokên hêja êvî milletê hêzên gerîlla agirbest îlan kirine zanin mesela. Digel vê yekî jî diçin sibê heta êvarê herem didin ber bombeyan. Pêşî li gundiyan digirin ji bo neçin nava zeviyê xwe. De ji wan re tiştekî bêje me rû çawa bêje yani? Me rû çawa bêje yani? Tiştê ku ez dibêjim bila zeran nede pêva ji wê ya. Eger em di şûna wan da bana bawer bikin yani em şûna dewleta Tirkiye da bana wan agirbest îlan bikiriba me jî lê xistiba rojnamevanê wan wê mala me xirab bikira. Hê jî mesela derdikevin dibêjin terorîst başin zam çi. Yani ji bo wî min got vana rêveberên adî ne. Hevalê me Rojavayî ji wan rica dikim gotina adî wateya wî ji hevalê me Bakurî fêr bibin. Herçend erebî be jî wateya wî di kurmanciya Bakurê Kurdistanê de guherî ye.
Yani bir şekli derbasi Tirki biye û Tirkî ji derbasî me biye. Xweş e yani. Xweş in. Tiştê mijarê xweş in. Wekî din Konferansa Azadî ji Abdullah Öcalan re çareserî ji doza Kurd re ya navletewî li paytexta İtalya Romayê tê li darxistin dest pê kiriye, îro dest pê kir. Konferansê bê jî didome. Konfederasyona Karkeran ya İtalyayê malovaniya vê konferansê dike. Du rojan wê dewam bike. Li navenda Kongrê ya Fretanî tê li darxistin. Ji welatên cuda zêdeyî 300 kesên ku piştevaniya pêngava azadî ji Abdullah Öcalan re dikin, ew hatine tevlîbûne. Yani tabii ki pir normal e. Yani insanê ku piştgirî didin azadî ji rêber Apo re, çareserî ji pirsgirêka Kurd re, bi qasî 300 kes piştgirên vê pêngavê çûne Romayê tevlîbûne. Ev bi vî şeklî ye. Niha hevan na. Wekî din. Niha tişta balkêş ew e, Partiya PYD jî bawekî eşkere beyan kiriye ku Colanî yani Ahmed Şara li Sûriyê ne daîmî ye, demborî ye. Dawiya wî wê were. Niha min tiştekî xwend derekî gavadin Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê û ya İsraîlê sembolên ala Sûriyê ji malperên xwe ên fermî rakirine. Yani gotine em rêveberiya Colanî û Hetešê hikûmeta îro em nas nakin. Mühim e yani. Heqeten jî Amerîka heta niha nehatiye bi wan re fotoğraf nekişandiye, nas nekiriye. Xuya ye pîva ye, pir pîva ye heta niha. Ji xwe gotibûn em ê bişopînin. Ne li gorî mantiqa me be em ê li gorî wî tevgerin. Yani sibê du sibe di demên nêz de eger rêveberiya Sûriyê bikeve destê Kurdan şaş nemînin. Ka ez hinek li pirsê we binêrim, çend tiştê jî bu ara parve bikim. Arîn tu dibêjî navbera Tirkiye û İsraîlê de çi çêbû ya tiştekî mezin çênabe niha aliyekî arîn aliyekî eger tim xweşrûn ve bide, tim ji şer bireve, bitirse, xwe veşêre şer çênabe. Niha İsraîlê lêxist hemî baregeh ser û bin kir. Mühendisê wan kuşt, eskerê wan kuşt, çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye kuşt. Ama Tirkiye xwe nêz nake. Ê çi bikî? Şer derneket. Ama sibê du sibe eger hikûmeta li Sûriyê biguhere, hikûmetekî ne li gor dilê dewleta Tirkiye were serdeshilatdariyê, dîsa jî ya Tirkiye xwe pir nade ber şer. Tirkiye perîşan bîye. Aniha Tirkiye şer derkeve, Tayyip Erdogan tak hildiweşe. Şu ana bi xêra Kurdan ji we re bêjim, yani aniha Kurd bûne dengeyekî pir ecêb. Denge çêbûye. Yani mêzînekî ye. Alîkî giran dibe, alîkî sivik dibe. Derdorên CHP eger xurt bana dikaribûn şoreş pêkbaniyana. Dikaribûn ha. Erê wellah. Dikaribûn şoreş pêkbaniyana. û piştgiriya Kurdan jî bigirtina. Helbesta Özgür Özel serokê CHP nexirabe. Derheqê Kurdan de. Nexirabe. Ew jî Amêrî bişopînin. Yani gotinê xweş dibêje, gotinê baş dibêje. Niha İsraîl jî Tirkiye pir şêyar dike. Dibêje bi tu awayî tu nikarî baregehên xwe yên eskerî li nava xaka Sûriyê ava bikî. Ev xetê min ê sor e ez ê mala te xirab bikim. İsraîl ji Tirkiye re dibêje. Dibêje. Tirkiye jî bêdeng e. Wekî din hevan no. Amerîka û İsraîlê me gotibû beyan kirine ku ew dibêjin em Hetešê nas nakin. Wezareta Karê Derve ya Almanyê jî ji malpera xwe ala Sûriyê rakir. Hûn zanin Wezîra Karê Derve ya Almanya çend cara hat Sûriyê jî Colanî dest wî negirt. Em çi bikin? Erê. Wan jî qebûl kiriye ku êdî Colanî û Hetešê û mantiqa kevneperest û nabe yani nabe.
Mesela fermandar hêzên deryayî heye. Fermandarê berê hêzên deryayî yên İsraîlê hevanno dibêje çi? Ez vî mesaja arînê rakim ya. Dibêje aniha Sûriye perçebiye wê bibe dewletekî perçebûyî. Dibe me bi dewleta Tirkiye re lehev kiriye ku Sûriye perçe bibe. Êdî çi qas rast e nizanim. Fermandar dibêje, fermandarê İsraîlê. Dibêje başûrê Sûriyê wê bikeve kontrola İsraîlê, Kurd wê xweser bin, bawer dikim sîstema federatîv ji wê derê tê û bi vî şeklê. Pêvajoya li Tirkiyê jî ez bi du gotinan bibêjim hevanno, niha di nava hefta pêşiya me de û ji wê şûn ve heta dawiya Nîsanê wê hin bingehên qanûnî werin amade kirin ji bo ku Rêzdar Öcalan karibe ji Îmraliyê derkeve, mafê wî hêviyê bikeve meriyetê. Mafê hêviyê dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê heqekî daye Rêzdar Abdullah Öcalan ji bo ku bikaribe hetayê di zîndanê de nemîne. Yani ev heqekî ye. İnsanên ku muebbet xwarine di derheqê wan de biryar tê dayîn ew ji hepsê derdikevin. Ev yek. Ew ê derkeve, êdî ewlekariya wî çawa tê parastin çunkî wî gotiye ez dixwazim bi hin rojnamevanan re biaxivim, ez dixwazim peyamê min bigêjin civakan. Pir normal e. Pêdiviya civakan jî heqeten bi fikrî wî heye. İnsanekî me 26 salin yani mesela di civaka Kurdistanê de ew xwesa guherîn û veguherîn pêkanî. Di qada navnetewî de ew xwesa deng veda. Ew qas bi milyona însanan xizbin tesîra xwe 26 salin ji civakê dûr e. Yani merov pir merex dike. Wextê ku derkeve heqeten di nava bi fikrekî azad, bi xwe îfadekirinekî azad ew ê çi bibêje, ew ê çawa xwe îfade bike, tiştê ku jiyaye, tiştê ku fikiriye, merov merex dike. Yani merov merex dike. Ev têkoşîna ku ev di nav dane, ev hereketa ku bandorekî mezin li civakê me kir, wê çi bibe, ber bê ku derê ve biçe. Wana hemî em temaşe dikin, em li bendê ne, bi merex li bendê ne ka ber bê ku derê ve diçe. Ya îja Selhedîn Demirtaş û hevalê xwe jî tên berdan, em wisa dibînin, wisa dişopînin. Ya ji xwe tu mana mayîna wî ya li hepsê jî tune ya. Yani werin berdan ji bo dibêjim ev ehmeqin ya, ev rêveberên dewleta Tirkiye yani. Ya berdin wan însanana berdin bila werin yani çima însanê me davêjin hepsê ya. Wan însanan tiştekê na hûn dibêjin ya ev mêrik çima fikrê xwe eşkere dike. Mecbûrim ya ez jî însan im, ez tiyar im, hestê xwe tînim zimanê, mecbûrim a. Me hestê xwe neynim ziman ji we re bi kî re bînim ziman hevanda? Ez xatir ji we bixwazim. Tiştekî pirsekî wê heye wekî din. Darbeya 2016 na ya darbe marbe nabe vayişe. Bi darbe Tirkiye naguhere. Ama emrê Tayyip Erdogan nedirêje. Emrê AKP jî nedirêje. Ez dibêjim biryar hatiye girtin. Biryar hatiye girtin ku hem rêveberiya Şamê biguhere, hem rêveberiya Tirkiye biguhere. Derekî binivîsînin ya. Tiştê ez dibêjim derekî binivîsînin. Yani aniha hemî pêvajoyê ku em bi Tirkiye re îmze dikin, hesab nekin ku tenê Tayyip Erdogan e. Çünkü Tayyip Erdogan demborî ye, ew ê biçe. Ya pir bawerî bi Tayyip Erdogan neyînin. Êdî hadê bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad ji bîr nekin. Hem bibin abone û hem jî bang li heval û hogiran bikin bila ew jî werin bibin abone. Kanala me mezin bikin. Dem baş, silav.